Li Herêma Kurdistanê rêkên kêmkirina tundûtîjiyê dijî jinan berbelav in. Li goreyî dîvçûneka vara Duhokê, tundûtîjiya dîjîtalî berbelavtirîn cûrê tundûtîjî ye li sinorê parêzgeha Duhokê. Parêzerek dibêjît, heta niha dabûnerît û karîgeriya eşîretê, egerên bihêzbûna tundûtîjiyê ne. E'rafa û edata û teqalîda ew dihêlê bi tir zîde bê. Çawa zîde dibê? Eno heke em rêka urfî bên mufawedata çêbikin û ronîn silhekê çêkin û tenazulê ser heqê xwe bikin, vê halê eno em teşcî dikin wê xelkê eno dîsa rabina van van fi'lê unfil reqemî dikin lîen ew zanê eno wê xelas bê ji uqûbê. Loma careke dî fê fi'lê tikrar ke ew her wisa jî xelkê dî jî wisa dibîne eno bîma ennehu hevalê wî meselen ele sebîl mîthal nehate uqûbe kirin fe îden çi uqûbe nîne û paş rojê ekîd eşîreta wî an bav û dakê di wî piştevanê di wî ne heke rev we xeletiyek jî çêkir. Tundûtîjiya dîjîtalî û karînana jinê bû derfetên karî. Berbelavtirîn cûrê tundûtîjiyê ne li Duhokê. Ev e gotina Êketiya Afretên Kurdistanê ye. Tundûtîjî beşek e ji her kesekî yan her tokekê vê komelgehê bi taybet jî afret. Curên tundûtîjî ev in gel afretê pitir berbelav nûke de tundûtîjiya dîjîtalî ye û ew kesên bi me tên jî pitir ew in ew ên girêdayî bikarînana akawentekî ye yan jî jimareka telefonê ya li ser navê wê kesî yan jî tehdîd e bo hindê ku berî hingê peywendiyeke heye û bi rêka wê peywendiyê dibîte tehdîd bo ser jiyana wî kesê yan wê keçê yan wê jinê. Rêveberiya Tundûtîjiya Dijî Jinan dibêjît, Rêja tundûtîjiyê kêm bûye û her cûre tundûtîjiyek dijî regezê beramber bihête kirin. Li dîf yasayê serederî digel da dihête kirin. Tundûtîjiyê li parêzgeha Duhokê bi şêwekî giştî berawird bi salê borî jî ya diyar e kêmtirê lê hatîn. Nisbet ew corê tundûtîjiyê ew ê ku dîjîtalî yan sosyal medya mirov tê de bi kar tîne ku bite agirê wê çendê bite hereşe li ser kesekî Ew core tundûtîjî zehftir in. Her sal hikûmeta herêmê 16 rojan li seranserî herêmê destnîşan diket bo helmeta tundûtîjiya dijî jinan. Bo vê mebestê jî komeka çalakiyên cuda cuda bi vê helkeftê dihêne encamdan. Armanc jî huşyarkirina takê civakî ye û xwe dûrêxistine ji her cûre tundûtîjiyekê dijî regezê beramber. Emmar Ezîz, Var Media, Duhok.